Karîgeriyên qeyrana darayî û xeletkarînana teknolojiya û hêlên peywendîkirinê li ser xêzanan berdewam e û bûye egerê bilindbûna rêja jikjidabûna jin û mêran. Wek nivîsîngeha nehêlana tundûtîjiya dijî jinan li Zaxo bi Kurdsat News aşkera dikitin ku bara pitira kêşên tundûtîjiyê berev jikjidabûnê diçin. Yek ji egerê ku talaqê çê bibit û an te tundûtîjî bête karyanê ev xirab karyan amîrên têl û bêtêl e. Wekî me têbînî kirî vê maweyê borî de gelek arîşe çêbîne nivîsîngeha me û hatine rewanekirinê bo dadgehê. Sebebê wan ê reîsî jî îtîsalat bûye eger jinik ser pê hat qutanê nîvçûn hatiye kînê derketiye talaq eger mewzûya xiyaneta zewcî bi nîvçûna dingê derkete mewzûya şibha telefona tişte toza enî ev arîşe gelek mezin a hatî çêkirinê. Wî maweyê borî da. Dawekarê giştî li Zaxo jî vê çendê piştrast kitin ku rêja telaqê anku berdanê berev bilindbûnê çitin û bilindbûna rêja berdanê jî bo van egeran vedigerîntin. Esbabê telaqê ku telaq zêde bûye halatê di wê ewelen em dibînin yanî nahiya ewelen zewac mubeker tête kirin yanî dûn sin el bulûg îhtîmal halat ne û ne munsecim in gel yek ne mutekafi in gel yek nahiya îqtisadî îhtîmal tetîra wê heye ewamilê îqtisadî tetîr yanî halel îctîmaîye ne baş e. Zanayekî ayînî jî dibêjtin bilindbûna rêja berdanê metirsiye li ser civakî û divêtin bi rêka şerîetê jin û mêr bêne perwerdekirin bo hindê xwe ji berdanê dîr bikin û xêzan li ser wekhevî û viyanê bête avakirin. Van rêja telaqê wekû diyar û em pê muttelî û hîn hemî pê muttelî wiha ber zêdebînê ve çet. Ev jî egerê wê çendê ku destpêka zewacê usûsê şer'î tê danîn. Wextê bi îtîsalatê zewac hate kirinê yan bi înternetê zewac hate kirinê feîzen mesîrê wê dibite telaq jî. Her wisa wextê ne hev hevkêfêt ê ku dijibin bêrazîbîna yan evê kurê jînê bînit yan bêrazîbîna evê kiçê şî bikit feîzen eve dê Rêja telaqê zêde kir. Bila bi telqekê berdit ne bi her sê telqa û derneyextiş mane çikî sê heyva eddêt wê ne, van sê heyv de belkî îslahat nav wan de. Bes ya subhanallah em civakê xwe dibînin hema êk neqil dê her sê telqa avêjit. Yanî dê her du van eşîra û her du van civaka jêk vekin. Her çend em viya rêja berdanê li Zaxo bi jimare werbigrîn li bi me nehate dan. Lê bi tenê bo me aşkera bî ku bilindbûna rêja berdanê bo bilindbûna rêja awareyan li vî bajarî vedigertin û bara pitira haletên berdanê jî bo kêşên darayî û xiyanet û newekevî û bi xeletkarînana hêlên peywendîkirinê vedigerin. Re'at Omer, Kurdisat News, Zaxo.